Bajarê Ruhayê ku weke bajarê pêxemberan jî tê naskirin bûye hêlîna penaberan. Piştî Stenbol, Hatay û Dîlokê Ruha çaremîn bajar e ku herî zêde penaberên Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê li xwe digire. Lewre li Ruhayê 429,000 penaberên Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê hene. Ji van nêzî 100,000 kes ji Rojava ne û ji sedî 99ê wan jî ji bajarê Kobaniyê ne. Di hewşa vê malê de zarokên biçûk ên salên wan yek an jî nêzî hev bala me dikişîne. Em hîn dibin ku çar mal di zikê xaniyek de dijîn. A yekê ez dixwazim ji tûnî dînyayê geres va kuştina geres bisekine çiku va beşeriyê ha. Stûna vê malê bi temenê xwe yê 90 salî Ebû Îsa ango Bavê Îsa ye. Ew dema li ser axa xwe bûye yek ji rûspiyên Kobaniyê bûye. Lê koçberiyê wisa kiriye ku niha tenê rûspiyê mala xwe ye. Walla em li xerîbiyê ne ku cî me ney teng be û ê oder nanî me derkeve me rehetiya xwe diyê. Welatî me jî ku rehet bibe mehma kan em birçî jî bimînin em herdê ye. Welat şîrin e helbet. Cayê me li Kobanî ma kîja Kobanî re rind bibe em ke li veger welatê me ran ke me li vegerî kê. Herî pirî dikim birê min el were xwişkê min el were xwedê min giyê li were. Nêv hev çar mala nêv hev dane û zor ciyê çend tamê nadine hev halî me yî taban e. Û zor di şixul heqê kirî û ew ê dernaxîne. Teben her malek di odakê de. Yanî peramberî ji me re pir zor hat. Gurbetî ji me re pir çetin e. Dê yanî em tiştekî kanin bibêjin ino geres va dewletê dînyayê. Ino li ser bisekinin vaya peramberî, koçber, talan, wêran, kuştin geres bisekînin vî tiştî. Li Bakur bajarên Ruha û Dîlokê mazovaniya penaberan dikin. Nexasim jî penaberên ji Rojava. Ji xwe ji nivîsên li ser gelek dikanan jî ev rastî xwe nîşan dide. Hejmara penaberên hejar pir zêde jî bin, gelek maldarên wan jî hene. Weke zêringer Nizhet Derwîş ku zêrên Sûriyê difiroşe. Wala hema em li Sûriyê jî va karê me bû. Hema cerga me hatine vir e jî me dikan li vir vekirî. Elhamdulillah îş baş e. Mişteriyên me jî î pirgî Sûrelî ne. Ji Kobanê ne û yê Ereb in. Ew baş e şixulî me elhamdulillah dimeşê. Li gorî amarên Komseriya Bilind a Neteweyên Yekbûyî li 120 welatên cîhanê bi tevahî 6,702,912 penaberên Sûriyê hene. Ji van 3,641,000 li Tirkiyeyê dijîn. Bi qasî milyonekî vê hejmare jî li bajarên Kurdan bi cî bûne. Maşallah Dekak, Rûdaw, Ruha.